چەکدارێکی ئۆپۆزیسیۆنا سووریێ یا گرێدای ترکیە لە باکوڕێ سووریەیە. دەبە کۆژبۆ جارە داوی لە ناو vê navçeyê digera berî kۆژبۆ Nîcer bihêşandin. Umerê 24 salî di rêya grûpa Sultan Murad re girêbest kompanyaya Sadat a Tirkî re îmze kiriye û li beraber mûçeya mehane $1500 ji tebaxa 2023 ve ji Tirkiye çûye wî welatê Rojavayê Efrîqayê û şer dike. ما به سلطان مراد را دست پیکر. پشتی ریکار به سری بون، افسرین استخبارات هاتن کمپانیه که ترکی بون ناوی وی ساداته. ما گریبست لگلوان امضا کر. دیاره افجی بشتارن جبو پاراستنا وان و بالافر ده ریوان رنه. پاراستنا سربازگه هانو نهار راهنانن ده ناو سربازگه هانده و پاشه ده شرح به. بری دو بشتونه و نها بشک سیم جی ده بچه. جیان پر زحمته. اف یک من نچار دکه کو بچن در وی سوریه با شر. ڕێکەفتنا رووسیا و ترکیە سەر ئاگربەستێ لە باکوڕێ سووریێ چەکدارên ئۆپۆزیسیۆنێ بێکارهێشتنە. ئێدی ئەو چەکێن خوا بکرێ لە دەرvey سووریەیە بکارتینن. لەو ماد هەر دەرفەتێکێدا ئەف چەکدار وڵاتێکی وێران و کاڤل li şûn xwe dihêlin û ji bo berjewendiyên hêzên biyanî şer dikin. Ehmed çekdarekî 3 salî ye. Bi malbata xwe re li nav kampekê li bakurê Sûriyê dijî. Ew çeka xwe paqij û amade dike. Lê tê tu şerrî pê li ser xaka Sûriyê neke. Ew şîretan li zarokên xwe dike û xatir ji wan dixwaze. Wî jî girêbest îmze kiriye da ku biçe Efrîqayê. Bi rastî ez hatim tenê ji ber ku ez malxweyê malbata xwe me. Zarokên min şîr û potikan dixwazin. Diya min nexweş e. Ez neçar bûm derkevim da ku bijîm. Gotin tu yê biçî Nîcerya. Girêbesta min 6 mehe, mûçeya min $1500 e. Dirêya Sultan Murad re. Lê li vir mûçe $30 e û li vê derê $1500 e. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji herêma Efrînê wergirtine, çekdar li çend cihan li nahiyeya Şiyê bi hev ahengî di navbera Sultan Murad û Sultan Silêman Şah de tên amadekirin. Li gundê qirmilî qisareka Beîriyê vera dibêjin û li ser erdê Mustafa Hacî û Aliyê Pepe 5 dûnem erd 6 dûnem erd hatine zebkirin û li ser wê erdina 5 bîna digirtine û perwerde li gundê Hêkiçî li Mekbezê da û li gundê Senarê di Mekbeza Hesînê Mustafa Axa da tên perwerde kirin. Di dema şerê Azerbaycan û Ermenistanê li herêma Nagorno Qerebaxê jî çekdarên opozîsyona Sûriyê ji bo piştevaniya artêşa Azerbaycanê hatibûn şandin. Di şerê navxweyê Lîbyayê de jî dîsa çekdarên opozîsyona Sûriyê ji bo wî welatî hatibûn şandin. Hüseyin Umer, Rûdaw.